Belê yekrêziya li Herêma Kurdistanê taybet jî di navbeyna PDK û YNK û aliyên din ên siyasî ên Herêma Kurdistanê de ji bo parçeyên din ên Kurdistanê taybet bo Bakurê Kurdistanê çi em derbasî Diyarbekirê dibin. Nivîskar û lêkolîner Ömer Özmen mêvanê min e. Silav bo te kekê Ömer. Kek Ömer destpêkê de em li ser yekê rawestin. Girîngiya yekrêziya aliyên siyasî li Herêma Kurdistanê taybet jî nav PDK û YNK de bo Bakurê Kurdistanê çi ye nirxandina te? Niha di vî pêvajoya em tê de ne, ne tenê Rojhilata Naverast, di konjonktûra cîhanê herêmê de bûyerê girîng diqewimin. Gengeşiyê mezin hatine lidarxistin. Hem devera Derya Reş, hem li Îranê, hem li Tirkiyê krîz kûr dibe krîza siyasî. Ji bo wî dewletê dagirker jî gef li Başûrê Kurdistanê dixînin. Yanî daxwaziya wan dagirkeran statûya Başûrê Kurdistanê têk bibin. Ji bo wî di vî demê de wek nan û av yekrêzî pêwist e. Bi gor min ne tenê YNK û KDP partiyê girseyî, hemî partî û rêxistinên Kurdistanê hevrêzî saz bikin. Niha kekê min, îradeya mileta di parlamentoyê de tê temsîlkirin. Parlamento îradeya ji partiyê cihêrek cuda cuda pêk tê. Her partî xwedî felsefeyek, xwedî nêrîn, xwedî bernameyek e. Lê Serweriya milet nayê dabeşkirin. Divê parlamento sewa serweriyê dildibijêre di meselê netewî de yekdeng be. Meselê derve de yekdeng be aliyê din ne tenê rêxistinên siyasî. Berevaniya her di herêma jî li pêşiya miletê Kurd xeteriyekî mezin dafirîne. Ji bo wê daxwaza min ew e ku Hem di warê berevaniyê de hêzên pêşmerge hevgirtinekî berfireh çêbikin di artêşekî de xwe temsîl bikin. Aliyê din hevrêzî li navbera hemî seksiyon, rêxistin û partiyên Kurdistanê de bête amade kirin. Ev bûyer yanî ger ev tişt hebe di warê berevaniyê de, di warê siyasetê de, warê rêvebirinê de yekrêziyekî pêk were, ne tenê Başûrê Kurdistanê. Hevala destnîşan kirin, bi gor baweriya min li hemî her çar perçeyê Kurdistanê de jî deng vedide û miletê Kurd pê dilxweş dibe, ji bo yekrêziya perçeyê din jî dibe referans. Kekê Ömer Kekê Ömer ev nakokiyên heyî nakokiyên heyî û yanî aloziya ku heyî gava ku yekrêzî nebe dikarê çi metirsiyê li ser statûya Herêma Kurdistanê bi xwe dirust bike hem li Bexdayê hem jî di asta navneteweyî de. Niha dema di navbera hêzên Kurd de yekrêzî çênebe, dewletê dagirker jê îstîfade dikin. Di kanalê îdeolojîk, dînî, mezhebî de destewerdan çêdikin. Ev destewerdan di heman demê de salê borî de hatine qewimandin, xiyanetê dafirîne. Ji bo wî dibe partiyê bi taybetî Partiyê Başûrê Kurdistanê, bi taybetî her du partiyên bandordar YNK û PDK bi berpirsyariyê bigirin ser xwe, ji berjewendiyê partîtiyê tavîz bidin, ji berjewendiyê mîllî de yekrêzî saz bikin. Ev ya daxwaziya her çar perçeyê Kurdistanê ne, bi taybetî jî daxwaziya siyasetmedar, rewşenbîr, lêkolîner, welatparêzê Kurd in. Rola wan dikarê çi be kekê Ömer mesela rola nivîskar, rewşenbîr, lêkoler, mafnas, partiyên siyasî yên parçeyên din ên Kurdistanê ji bo alîkarîkirina pirsa yekrêziyê li Herêma Kurdistanê. Wela hîn divê hişyar bikin, rexne bikin û daxwazên xwe bînin ziman bi şêweyekî azad. Yanî wek alî îdeolojîk ne, dînî ne. Rasterat ji bo pêşeroja miletê Kurd divê rastî çi be, tiştê ku pêwist be bê nivîsandin, tiştê pêwist be bête gotin, tiştê pêwist be bête pêşkêşkirin. Ji bo ku aniha Hem li hember. Dewleta merkeziya Iraqê destê Kurdê Başûr xurt dike, hem di qada navdewletî de jî wek ronahîkî dide cîhanê. Niha di pêşerojê de ez wisa bawer im krîz û ew ê navnetewî kûr dibin, ê herêmî kûr dibin. Eger ji nû ve dîzaynkirinekî erdnîgariyê hebe, dewletê zilhêz Got didin yekrêziyê. Eger proje miletekî hebe, proje mîllî be, proje rewa be, proje demokratîk be, wê demê dikarin jê sûd werbigirin, statiya xwe xurt bikin û heta dikarin bibin dewlet jî. Kekê Omer her wiha niha di proseya çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê jî, Herêma Kurdistanê rolek wê berçav hebûye. Girîngiya Kurdistanekî bihêz, Kurdistanekî yekrêz û bihêz ji bo Bakurê Kurdistanê di çerçeveya anîna rojevê ya çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê de nirxandina te bikir. Niha li Bakurê Kurdistanê Dema ku em tê de dijîn ez ne bawer im statuyekî demildest pê te daxtin. Lê ana di her çar perçe de yek perçeyekî Başûrê Kurdistanê xwedî hêz e, xwedî statû ye, li ser axa xwe desthilatdar e. Eger ev xurt bibe, eger berfireh bibe yan statû siberojê de wek konfederalîzm bête avakirin, ev ya li ser dewletê dagirker jî bandorekî erênî çêdike. Yanî wê demê li Bakurê Kurdistanê jî tedayiya li ser Bakur ez bawer im barî kêm dibe an jî rê li ber rêxistinbûnekî nû hebe. Ana gego realîtekî me heye. Dewletê dagirker li Bakurê Kurdistanê beşekî Kurd mixabin kontrol dikin. Ev beşa Kurd her çar perçê Kurdistanê de dibe sedemê nakokiyan, dibe sedemên hevgirtinê berfireh. Aniha ez daxwaz dikim yanî Başûrê Kurdistanê ne dikare mudaxelê Bakurê Kurdistanê bike. Ne dikare dîrekt roda perçê yan Îranê bike yan Rojava bike. Lê çi heye? Dema Başûrê Kurdistanê bête mîsogerkirin statuya wî, xurtbûna wî, pêşegedana wî hem di warê aborî de, hem di warê siyasî de, hem di warê çandî de, hem di warê dîplomasî de eger xurt bibe li ser her çar perçeyê dinê moral pê digihîje û perçeyê din jî dibê bava Başûrê Kurdistanê kêfxweş bibin, moral werbigirin. Ana eger Başûrê Kurdistanê de yekrêzî çê nebe, lawazî çê bibe, her çar perçe de jî dilgiranî çê dibe. Yanî dilxemî çê dibe, moral tê şikestin. Ji bo wê yekemîn divê statuya Başûrê Kurdistanê bête parastin, ji bo yekrêziya nav hêzên Başûrê Kurdistanê rêxistin û Rewşenbîr, siyasetmedar, lêkolîner, hunermend hemî giraniya xwe bidin ser ku ji bo di Başûr de hevgirtinekî berfireh çêbibe hem di warê berevaniyê de hem di warê siyasetê de. Belê spasiya te. Belê. Bakurê Kurd belê belê. Belê. Başûrê Kurdistanê tenê anha dikare moral bide her çar perçeyê din. Dikare di nava wan de navberkarî bike, rê nîşanê wan bide. Wekî din mudaxele fîzîkî ji xwe ne mimkun e. Spas. Belê spasiya te dikim kekê Ömer Özmen, nivîskar lêkolîner ji Diyarbekirê li gel me.